Esîrê Fransî ji Bêrûtê anîne Hewlêrê, me jî ew esîr ji mala ku lê bû derxist û anî stûdyoya Rûdawê. Behsa çi dikim? Ez behsa şanderê Fransî Pierre dikim ku li Bazîdê bi emrê hakimê wê Mehmûd Paşa esîr girtibûn û avêtibûne zindanê. Ew şanderê kê bû? Şanderê Napolyon Bonaparte bû. Dema ku ji Fransa diçû Êranê ji bo ku şah bibîne hatibû girtin. Romanivîsê Kurd Jan Dost esareta Pierre kiriye roman û roman nû ji çapê derketiye, nû gihîştiye Hewlêrê, hîn hema bêjin kesekî nedîtiye, roman li stûdyoya me ye. Esîrê Fransî Zerdeşt li ku derê nîşan bidim? Vê derê. Ev romana herî nû ya Jan Dost Esîrê Fransî ye ku li Beyrûtê li Dar es-Saqî hatiye çapkirin. Baş. Jan Dost li stûdyo mîvan min e, romannivîsê Kurd. Jan bi xêr hatî. Spas. Ser xêrê be. Spas. Xêra Xwedê. Gelekî hat. Gelek spas. Berî ku ez behs pirs bikim, roman ji 328 rûpelan pêk tê. Ez romana te bidim te. Spas. Ji bo ku çend te anîne Hewlêrê? Du nusxe hatin. Hîn wê werin ne? Erê wê bên. Ser xêrê be, Rê de. pîroz be. Ev romana te ya herî nû ye. Eh. Esîrê Fransî. Ji bo min navê wê gelekî balkêş bû. Belê. Meselen dixwazim bipirsim çima û çawa te ev roman nivîsand? Berî her tiştî spas ji bo vê derfeta ku te da min û Esîrê Fransî ku em derkevin ser ekrana Rûdawê. Tu zanî ez di nav dîrokê de me, tim pirtûkên dîrokî dixwînim, berhemên kurdî klasîk kevin dixwînim. Di pirtûkek Mela Mehmûdê Bayezîdî de hikayetê cemaeta Kurda de çîrokek derbas dibe, çîrokek rastî balkêş e, çîroka nizam 30 û çendan e. Di wir de behsa yekî Fransî dike, dibe yekî hatiye û êsîr bûye. Ê min me pêşî gava dixwend min digot belkî çîrok e yanî ji xwe re telîf kirine. Piştî lêkolînê û ewê min dît ev insana rast hebû û ne yanî Mela Mehmûdê Bazîdî pir detayan hûrgiliyan li ser wî nabêje lê bûyerê dibêje. Min dît ev insanekî gelekî mezin bû û şanderê Napoleon Bonaparte bû ji Parîsê heta Tehranê dixwest biçûya, dixwest misyonek bikira nameya Napoleon biba şahê Îranê re. Ji min re çîroka wî gelek balkêş hat. Çima wî digirin? Ew rêya wî dirêj e heta digihê Bazîdê. Paşayê Bazîdê çav li tiştê pê re dikeve, li diyariyên li gel wî şah re birine. Tê dîcar diyariyê împaratorekî ji şahekî re wê çi bin. Şî gelek giran bihane. Timadar dibe paşayê me dibêje ew em ê vî bikujin û tiştê pê re ji xwe re bibin. Ji peyê xwe re dibêje dibê wî bibin ala esas wî bigihînin sînorê Îranê wî dikî wî derbas kin wî bikujin û tiştê wî ji min re bînin. Lê qeder tiştekî di dibêje wî dibin destê van Kurda lê nagere. Ji berê de jî dibêjin dibê Kurd talanê dikin lê kuştinê nakin. Yanî wana ji xwe re gotiye ev xortekî genc e 22 sal in emrê wî. Çima em ê wî bikujin? Însanekî xweşik e, şîrîn e û nerm e, hatiye tiştek bi me nekiriye. Wî vedigerînin, paşa dibê xêr e we anî ka çira nekuşt? Dibê wela destê me lê negeriya, em nikarin bikujin. Ê dibê de qey Xwedê tiştekî din xwestiye. Îcar behsa zindana wî dibe, di hepsê de çi kiriye û çi nekiriye û bîranînê xwe nivîsîne. Behsa peywendiyên şerq û xerbê dibê, rojhilat û rojava, şerên wê serdemê, atmosfera wî zemanî çi hebû, çi nakokî hebûn. Di vê romanê de hemû tê gotin. Xeyal zêde ye di vê romana te de yan rastî? Walla ez dibêjim yanî romaneke dîrokî bê xeyal nabe. Ev roman jî mêjwî ye. Mecbûrî xeyalê dibim. Yanî bi taybetî di di guftugoyan de gava du karakter bi hevdu re xeber didin. Yanî ew min nedîtiye xeber dane di kitaban de tune lê ez ji xeyalê xwe çê dikim ku alîkariya wî karakterî bikim xwe rastîniya xwe derxîne meydanê. Xeyal tê de heye pir e. Arşîv te bi kar aniye dokument Bêguman. Ber ku dawî de min hinek dokument dîtin. Eh. Dokument ji arşîfa Osmanî. Dikarîn nîşan bide ev jî ji arşîfa Osmanî hatiye girtin. Eh, ji arşîfa ev yan jî ev kamîra. Ji arşîfa Osmanî gelek tişt hatin derxistin, behsa wî tê kirin, Sultanê Osmanî bi xwe mudaxele kiriye, gotiye lê bigerin ev ku de çûye. Bi rastî biraziyê min Xiyas li Stenbolê gelek alîkariya min kir û ev ji arşîfê derxistin. Kamîra yek, kîjan ev kamîra? Avê, ka nîşanî wê bide. Belê, ev, ev belgeyên dîrokî ne, ên rasteqîn in, behsa vî êsîrî dikin ku dibêjin winda ye. Lê bigerin yan hatiye kuştin, hinek dibên hatiye kuştin, yanî serencama wî ne diyar e, lê di arşîfê de jî ne diyar e, nabêje. Talî derdixin di arşîfê de, di belgeyekê de heye ku divê wî bibin bigihînin ciyê wî. Kurdiya wê te erebiya wê çêkirî te hem tu bi xwe hem kurdî hem erebiya wê dinivîsînî ne? Kurdiya wê min bibûre erebî min bi erebî nivîsiye. Kurdiya wê kurmancî ez ê binivîsim. Soraniya wê amade dibe niha zûtir ji kurmancî. Soranî jî gerek payîzê li ber destê xwendevanan. Gelekî baş e. Ji xwe di vê dema dawiyê de gelek romanê te li vir bi soranî jî hatine. Teqrîben hemû. Hemû jî. Îmzekirina wê çê dibe Jan? Îmzekirina wê plana me ew e ku em li gel konsulxaneya Frensî rêk kevin, bi wan re li hev bikin, planekê deynin. Ew û Enstîtûtiya Frensî û Enstîtûtiya Goethe bi hev re çalakiyekê bi vî rengî li gor ji min re ew e yanî ji bo Frensiyan jî muhim e ev tişta tarîxa wan e. Dibe Frensî jî ev. Belê yanî di Frensî de belgeyê li ser wî min xwend, kitêba wî min xwend. Behsa Kurdistanê îcar dike, behsa welatê Kurda dike, tiştekî xweşik nivîsiye lê ew hemû mixabin nakeve hindir romanekê. Em bi hêvî ne îmzaya wê meha bê a a bê çêbibe. Gelekî baş e. Te di podcasteke te di Rûdawê de heye, di radyoya Rûdawê de min lê min dîmen dîtin yanî di portala Rûdawê de ji Kobanê heta Bonê. Ne? Heta Bonê. Nizam hazir e sabah tiştek heye ka nîşan bidin zehmet nebe em binê ka çi dibêje Jan Dost. Jan Dost, nivîskar, rojnamevan û wergêrê Kurd, dê behsa hinek tişt di jiyana xwe de bikim, bi hêvî me ku ji bo we balkêş bin yan faydeyekê li we bikin ew rûdawên jiyana min ji dayikbûn heta niha. Destpêka jiyana her kesekî ji dayikbûn e û ew ji dayikbûn jî divê li xakekî be, li bajarekî be, li erdekî be. Ez bi xwe li bajarê Kobanî ji dayik bûme. Sal 1965 bû, meha Adarê, 12 Adarê. Birayê min wan ew mêjûya ji dayikbûna min li ser pencereyê malê qeyd kiribûn. Ji bo wê jî me ji ber kiriye 12 Adarê 1965. Ew bi xwe Kurd bi taybet yanî bi giştî rojbûnê xwe qeyd nakin, nabêjin filan rojê ji dayik bûye. Xweş e. Yani çend xelek 13 xelek in. 13 xelek in ez wek vê rojtinê rûdiniştim û yani Te xweş xwe re gotî. Min ji xwe re behsa xwe dikir. Tiştê dihat bîra min, carna spontan tiştek dihat bîra min, min digot. Min di nav re hin helbestê xwe xwendine. Bi hêvî me yanî sibe bawerim sibe ye cara yekem derdikeve. Portal heye derxin zehmet nebe portala podcasta Rûdawê jî seba hazir e wê jî derxin wê jî eger wê jî bînin me em reklameke baş ji portala Rûdawê hemû kesên ku podcast radyoya Rûdawê de çê dikin jî hemû diyar dibe hûn dikarin ê din jî bibînin. Jan xweş e ne ew tu rûnî behsa xwe bikî. Spas dil bixwîn erê walla spas ji bo radyoya Rûdawê jî ku ev derfet da min ji bo kak Ferman bi rastî kêfa min hat yanî min cara yekê bû bi dirêjayî ez behsa xwe dikim. Serbest. Îcar ez li tişta digeriyam erê li bîranînê xwe digeriyam min digot ka çi tişt balkêş hebin ez bibêjim. Min her tişt got û min vekirî û eşkere bê Bê ku bincilik bikim min got. Em ê sibê lê temaşe bikin û hem vîdeo hem deng heye. Û kêfxweş bûm tu bûyî mîvanê min. Gelek spas. Mala te ava her serkeftî bî û ser xêrê be. Xêra Xwedê li te be gelek spas. A şanzdan e ne? A şanzdan e. Spas. Gelek spas. Her hebî.